Ez dixwazim di dîroka yekê Gulanê de ji we re rûpelekî parîve bikim. Serpêhatiya nivîskarê nemir Erebê Şemo ya yekê Gulana 1917. Sala 1917 de Erebê Şemo xortekî 20 salî ye. Hûn jî zanin ji xwe Qersê ye, xwîna wî dikele. Ji berî wî li gunda şivantî, gavantî û rêcberî kiriye. Wê salê dixwaze ku here Sariqamişê di karê riya trenê de bixebite. Malbat jî destûrê didê. Ne tenê ew e yê dixebite. Bi hezaran kes dixebitin. Gurcî ne, êrmenî ne, kurd in, tirk in û rûs in. Erebê Şemo ji ber ku zîrek e û çend zimana zane, rayedar jê dixwazin ku dîlbendiyê bike ango tercumantiyê. Erebê Şemo zîrekbûna xwe ve bala şoreşgera jî dikişîne. Ew karkerên ku bajarên Rûsyayê hatine Bolşevîk in û binî va rêxistina xwe ava kirine. Erebê Şemo jî hildidin nav xwe. Erebê Şemo demekê şûnda bi perwerda ve dibe şoreşgerekî jêhatî. Rêxistin karê ewil dide pêşewiyan. Dibêjin şart û mercê karkeran baş nîne. Hindik pera distênin. Wan rêxistin bike ku bila çalekiya bikin û perê wan zêde bibe. Erebê Şemo heman peywirê radibe, karker lê bawer dikin, xwe jî dibe berdevkê wana û ser jî dikevin. Şart û mercê kar baş dibe û perê distênin jî zêde dibe. Ji wê şûndatir îtibara Erebê Şemo zêde bûye. Heman demê şerê cîhanê yekemîn dirêj kişandiye, welat xela heye, kes êdî şer naxwaze. Bi wan berteka gel serî hildide. Sibata 1917 de serhildan çêk dibe. Textê çar hildiweşe. Lê yên tên sêrî ne Bolşevîk in, hin kesê din in. Ew nabin çareserî, heman demê de naxwazin şer jî raweste. Ji ber ku zanin dema ku şer raweste, Bolşevîgê di nav welat de dest bi xebata rêxistina şoreşê bikin. Ev destê Bolşevîgan xurt dike. Ji bo yekê Gulana 1917 bi xwesteka xelayê re bira çareserî çêbe û şer raweste dest bi xebata dikin. Yê her derê mîtînga bi kar bînin û dakevin qada. Sariqamişê jî heman tiştiyê bikin. Erebê Şemo ro di nav karkera de dixebite, êvaran jî nava bajêr de. Dema ku şeva yekê Gulanê karê wî nava bajêr e belavok belavkirinê xelas dibe, diçe îstasyona trenê. Dixwaze ku xeberên dawî ên Rûsyayê hatine hîn bibe. Dibîne ku hemû leşker îstasyonê kom bûne û bertega nîşan didin. Ji ber ku pêdiviyê wan ê Rûsyayê hatine, pir riziyane û havîtine dûzê. Ew êrîşî gerînendê îstasyonê dikin, lê dixinê. Pey re leşkerek derdikeve cîkî bilind dibêje êdî em şer naxwazin. Erebê Şemo re roj dertê. Diçe ba wî leşkerî dibêje ez jî dixwazim xeber dim. Ez Bolşevîk im. Derdikeve wî ciyê bilind dirêj dirêj propaganda Bolşevîgan û şoreşê dike. Pey re dibêje em êdî şer naxwazin. Em dixwazin vegerin malê xwe. Çend leşker êrîşî wiya dikin, dixwazin hildin bin çav. Erebê Şemo direve, lê xwe ber wana xelas nake. Digirin, davêjin zindana Sariqamişê. Mehekê girtî dimîne. Helbet îşkencê lê dikin, canê wî dêşe, lê bextewar e, ji ber ku ber şoreşê ve hatiye girtinê. Lê bi salan şûnda, sala 1937an de, 20 sala şûnda, heman Erebê Şemo vê carê jî wekî ku ew pirsa şoreş ewledê xwe dixwe bi rast bike, tê girtin. Stalîn wî digire. Sirgûnî Sîbîryayê dike. Qasî 19 sala Sîbîryayê sirgûn dimîne heman Erebê Şemo.